بله تماشاوان هجا افدم و حمیدم این و خشبن ام دیسا واره برنامه دستور همبر ونه میوانی ونه به مسادا و یعنی اگر دستور واجی هبه ناوی برنامه ما دستور و هبه ام دخوازن واره دری دلی وخن یعنی دخوازن واره دیسا ام بیجن به برنامه که چاد بیجن برنامه که تیر و تجی برنامه که خاش و گش و همبر وبن لیم هیویدارن 2 دقیقه هما دستورا و 2 دقیقه ام هنک پاروکرنا بکن جبر که مخابن هما امن خادیه مجی امن خادانی مجی امن ام بخو خو تیارا خود شید کن بخو خو پاروت کن هلبت yani aha jêr mêze dikim çavê we mêze nakim dibe bêhurmetî ez hêvîdarim hûnê bi dilê wey mezin hûnê me efû bikin yani em were rêzdar û hurmetkarin loma vê ewkê ve em şermê da dimînin ê carna jî ez hinek malpera temaşe dikim qet xema kesanînin xwe ve dikin xwe ra saetê tijî dikin sohbet dikin yani em hewqas وەک تەلەڤیزیۆنا BBC وەک CNN وەک نزانم ئەوان ئەلجەزیرە یعنی ئەم وەک وان gelek rêzdarî gelek pir dîqat em hewl didin ku layıqê ekranê we layıqê çavên we û layıqên wî zemanekî hûn bo me xerc dikin layıqê wî zemanî bin em hêvîdarin hûn jî me ببخشینن ببخشینن دلی و حرتم مزنه از باورم هونی ما ببخشینن بله از خازم دیسا مخابن دیروکا ما خمگینی yani tiştekî kem pêş şavin tuniken bêjin welay filan wext em filan tiştî da me tiştê xaş kir me tiştekî xaş derbas kir mixabin em milletekî bindestin em gelekî parça parçanı yani em dibêjin em Kurdin zaravayê me 6 devokî xwe hene yekî red dike yek dibêje Kurd ez im yê dinîne çend baweriyê me hene yekî nehebîne yekî hez nake yekî nas nake neyarê hevin dijminê hevin rêxistinê me hene xwedê hezar car mala wan ava bike înşallah yekî nehevîne yekî hez nake yek aliyekî nake em milletek wisa dîroka me ji wisa ye eger dîrokek me baş dîrokek me ki em pê serbilind biyane hevya em vî halî vî rewşê da nîbin belê ez dirêj nekim dixwazim taybet bînim ziman 29 Haziranê salvegera nemir Şêx Saîdê Pîranî bû yani 1925 29 Haziranê 1925 Şêx Saîdê Pîranî qada Daxqapiya Diyarbekirê hat dardakirin mixabin do salvegera darvakirina wî salvegera şehedeta wî bû belê wek tên zanîn miriyê me jî şehîdên me jî em bêjin pêşengê me jî rêberê me jî hem bindest dikin hem ceza dikin darda dikin dikujin hepis dikin davên zîndana çi dikin peyra jî hinek tişta jî pey girê didin nemir Şêx Saîd jî em bêjin serhildana Şêx Saîd jî pêva tiştek girê didan digotin serhildana Şêx Saîd yan jî em bêjin ew çalakiya Şêx Saîdê nemir tiştekî işte îrticayî bû dînî bû fîlmên îngilîsa bû lê em jî zanin êdî em zanin êdî em Kurd zanin
Bira dünya zanı be edi em zanın em edi em hac hene em pe hasyanı em zanın. Edi em hac dîroka xwe hene ne lîstika İngilîsa bû ne em bêjin serhildanekî îrticayî û nizam tiştekî wisa bû na. Hema tiştekî ça dibêje ewkekê milletperwerî bû, millet hezî bû. Şêx Saîd jî aliyê rêxistina azadiyê ve taybet hatibû tayinkirin ji ber ku Şêx Saîdê Nemir aliyê gelê xwe ve aliyê civata xwe ve dihat hezkirin, hurmetekî wî hebû. Bo wê jî rêxistina azadî Şêx Saîd wekî pêşengekî sembolîk hanîbûn danîbûn serê rêxistina azadî. Helbet serok yan jî rêvebir yan jî pêşengê rêxistinê ji Şêx Saîdê Nemir nîbû. Tenê Şêx Saîd nava gel da rêzekî wî hurmetekî wî hebû, hanîbûn danîbûn wir. Kesên polîtîk, kesên zane, kesên em bêjin xadî zanistî, xadî stratejî nava wê rêxistinê de hebûn. Ên wekî İhsan Nurî Paşa, ên wekî Xalit Begê Cibrî ku evana mektebên wan da ewan mektebek ser me boy fîlma vekiribûn, ewan mekteban da perwerde bibûn, ewan mekteban da xandibûn, ewan mekteban da bibûn pêşeng bibûn, rêber bibûn welatparêzên gelê Kurd, bibûn milletḥezê gelê Kurd. Ew kesana pêşengiya wê rêxistinê dikirin. Şêx Saîd hanîn ez tiştekî ji dixwazim bînim ziman şêwirmendê Şêx Saîd yê yekemîn yanî fehmiyê lîcê bi xwe jî ateîst bû, dîndar jî nîbû, yanî yekî em bêjin ha dîn bi hewanda jî nîbû, ewkê ça dibêje cîgirê yan jî şêwirmendê Şêx Saîdê Nemir yê yekemîn bû. Loma bira me nexapînin, em nayên xapandin, êdî em zanin, me dar dakin jî em zanin, me hepis bikin jî em zanin, me sirgûn bikin jî em zanin, em hişyarin, em agahdarin, şikur em ha jî xwe hene. Ez pir dirêj nekim bîranîna hemî şehîdên me, hemî şehîdên Doza Kurdistanê, her wiha jî şehadata Şêx Saîd jî em bîr tînin, em bejna xwe, em serê xwe berditewînin, em ê xadiyê doza wan û rêça wan bin herdem, em ê herdem pey rêça wan û ew ên herdem bîriya me da bin. Dixwazim bînim ziman berî bernamê. Min nedixwast van xemgîniya ve dest pê bikim, lê mixabin qedera me ev e. Xêncî wî jî tiştekî em bêjin tiştekî ki em tiştê şabûnê jî hene şikur. Îro rojbûna pêşkêşvanê me helbestvanê hêja Kinyasê Mecîd, pêşkêşvanê bernama Dîwana Helbesta, xebatkarê bernama em bêjin xebatkarê televizyona Berbank TV, pêşkêşvanê bernama Dîwana Helbesta Kinyasê Mecîd îro rojbûna wî em pê ra temenekî dirêj saet qewetê dixwazin em hêvîdar bin Kinyasê me temamê jiyana xwe da şad bi, bextewar bi, her tim wisa serkeftî jêhatî bi, kar û emelê xwe da her tim em jî pê ra şa û kubar bin, pê ra temenek dirêj em dixwazin. Min taybet hinek dirêj kir bira mêvanê min ji hinek bikevin atmosfera bernamê, mêvanê min bêsebr bûne. Gelo destûra mêvanê min heye ez stranekî bêjim wek herûde ez edetê min wisa yanî. Yan na ez hemen we bînim yek serê xwe bat kir divê erê baş ez stranekî ve ker û wek herû bikim, piştî wê ez ê ewan mêvanê xwe giranbiha ez ê bînim hember we û hûn ê ez zanim hûn hêviya wan in.
اجی بیوان مهلد ده هلمن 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 آقا وزی خوز نمیره وران کانیا سیده واری حسین پاشای حیدری دکتم بدینه بدینه سبا خاده دا سرگریه زیلاندا تدنگ توپانو تونگانو مترالیوزا میرات بجاتا شا سردا برینه برینه ده که دیدیه که بینای حجاره بربنه او قاز جنازه دا ساق بمینه که دیدیه که بینای حجاره بربنه او قاز جنازه دا ساق بمینه دیا در گوش اراده به وسبه در گوش خواب مشینه در گوش مشیگه داتنینه دبرا کافره دورش خیلی بکه ایمانه قنبینه با کفنی وی بربینه کل باباوی بچلبینه شما پیرا دین و ایمان و ناموس دشتتنینه لازل ما سر ظلمه و خیز بو که مالا افندی برکی سا شهودی سینور در باز که کماندار ورس را و پیشکش بشینه آقا وزی بشم که بکره وزی بشم آزانا سر سبرا کلیتا داره مزگفته را برینا سر شیخانو بگانو میرارا مالا افندی گردی انقره را هرچار لاوه پاشه را در گوشه سر سمیارا وای گدینو حیفا منای کشتنا میرانو عگیدانو عفاتا حیفا متوی حیفه دبه کافره دورش 1500 جوانه گلیه زیلا در باز کریبه کره را ده هلمن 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 آقا وزی خوز نمیره وران کانیا سیده واری حسین پاشای حیدری دکتم به دیارا دیارا سبا خاده دا سرگریه زیلاندا تدنگ توپانو تونگانو مترالیوزا بوفرین وان تیارا آخ بوفرین وان تیارا لسالق سالق دانا گوتنه گوتن بجا هجمارا کشتی گلیه زیلان گیشتی 15,000 لپشای سیره گلیه زیلا چو درکت ایران و تران ناف دولا آقا وزی بشم که بکره وزی بشم آزانا سر سبرا کلیتا داره مزگفته را برینا سر شیخانو بگانو میرارا مالا افندی گرتی انقره را هر چارلاه پاشه را در گوشه سر سنگارا وای گدینو حیفا منای کشتنا میرانو عگیدانو عفاتا حیفا متوی حیفه دبه کافره دورش 1500 جوانه گلیه زیلا در باز کریبه کره را
de yar yaman, yar yar yaman, ah de yar yaman şevku. De yar yaman, yar yar yaman, vah de yar yaman şevku. De yar yaman, yar yar yaman, vah de yar yaman şevku. Kelhamir din belinde, ahli yaman şevkum. Leserim mufinde, vahli yaman şevkum. Leserim mufinde, vahli yaman şevkum. De yar yaman, yar yar yaman, de yar yaman şevku. De yar yaman, yar yar yaman, vah de yar yaman şevku. De yar yaman, yar yar yaman, vah de yar yaman şevku. Merdine ser bejire, ahli yaman şevku. Bil kimin maye fire, vahli yaman şevku. Bil kimin maye fire, vahli yaman şevku. De yar yaman, yar yar yaman, ah de yar yaman şevku. De yar yaman, yar yar yaman, vah de yar yaman şevku. De yar yaman, yar yar yaman, vah de yar yaman şevku. Merdine bahşigına, ahli yaman şevkum. Silavle dostu yarı, vahli yaman şevkum. Silavle dostu yarı, vahli yaman şevkum. De yar yaman, yar yar yaman, ah de yar yaman şevku. De yar yaman, yar yar yaman, ah de yar yaman şevku. Beli em bejin, em hinekî xêratina mêvanekî me re nivîsîne hemen lez û bez ez wan bixwînim û mêvanê xwe bînim ser ekranê. Azad Yusuf dibêje xweştir silav û rêz, hezer silav li giyanê wî û hemî şehîdan her bijî ser serê min hatibe. Teymîna Kinyas êvar başkekî derwêş weşan xweş gelek spas Teymîna can ser serê min hatibî, ser çavê min hatibî. Teymîna em bêjin jinekolog doktorekî Kurd e, qîza mamoste Profesör Kinyas İbrahim Mirzoyev ji welatê
Kazakistanê ji Almatê bira bêzanîn yani. Kerem baş dibêje Dembaş Memosî Delal serserê min hatibî Ozan Can Bulut serçavê min navekî me Paruskî hey ez Paruskî panîmayo yan jî gavarû nakim loma nizanim bixwînim dibêje roja we bixêr serserê min serçavê min hatibe roj agir dibêje din mala gelê Kurd şewtan din ne em wisa nabêjin dîn jiyana gelê Kurda hem bû ji her hem jî bû penzehîr ew meselek mijarek meriv dikare ser pir em bêjin biaxife ewa mijara me nîne yani em dixwazin huner çand û zar û zimanê gelê xwe re xizmet bikin karê me nîne em xizmeta dîn jî dikin yani me taybet bernameyek ser baweriyên me hazir kirî 15 roja carê dînê İslamî em bêjin Xwedê jê razî be Şeyx Arîf ji Almatê ya Kazakistanê ew pêşkêş dike xizmetekî cumeta xwe gelê xwe re dike 15 rojê din jî me bo taybet ola êzdahî me veqetandî mixabin şêxek pîrek otorîteyekî ser dînê êzdahî xwe bide ber qiseke bibe berpirsiyar were hema zanistiyê xwe cumeta xwe re parve bike tune me dest nexist ewa ji kêmasiya me nîne yani dîsa jî em lêborîn dixwazin dibêje dînê İslamî tenê xerabî dayê gelê Kurd nana ka em kerema xwe roj agir kerema xwe yani ew nirxên gel re em ziman dirêjiyê nekin Kerem baş saet xweş bi mamostê Delal dibêje serserê min hatibe Veysî Varlî mamosteyê hêja dibêje kesên ku keda wan ji bo vê bernameyê derbas dibe bi can û dil pîroz dikim silav û rêz li mêvan temaşevan û kekê derwêş re her hebî serserê min Kerem baş dîsa dibêje çi her hebî mamostê Delal ser çavê min Mesûd Birûkî dibêje dengê te dilê dinê bi gelek spas Mesûd can Mesûd helbestvanekî me ji welatê Swîsra dimîne Edward Süleymanov dibêje her bijî mamosteyê hêja saxbî Edward can Kinyasê me Delal spas dikim kekê hêja weşan xweş dibêje Kinyas can em cardin rojbûna te pîroz dikin tu her hebî tu her tim nava me de em bi te ve şabin kubar bin tu temendirêj bî serkeftî bî her tim pardon her dem her tim wê arê de ez mam saet xweş bêje derwêş can dibêje gavan welatî spas dikim kekê hêja kekê xaço ew jî helbestvanê me hêja deng dinê bi derwêş can gelek spas dikim Mustafa Mahmud dibêje silav ji Efrînê serserê me ji Efrîna rengîn re em jî silavê xwe dibêjin Nurcan Kiliç dibêje sesine yüreğine sağlık Kasımê destebirakê min dibêje êvar baş birayê hêja serçavê min hatibe Ali Osman Yildiran dibêje weşan xweş hûn her xêr hatin kek derwêj silav û rêj tu ji xêratî ser serê min hatibî birayê min serçava hatî silav te ra dibêje Servet Afşar tu jî ser serê min serçavê min hatibî berê em hatin ew ê momenta ku hûn jî hêviyê ez jî hêviyê me Kemal Coşkun silav û rêz dibêje ser serê min hatibe ez her du mêvanê xwe jî hema bi şabûnekî bi çepik û bi nizanim kumê xwe bile ber wan day dinim hanî ser ekranê hûn xêr hatibin her du deng xweş her du deng zêrînê gelê min ser serê min serçavê min hatibin Eyvallah baş. ez dixwazim îro yani temaşevanê me tiştekî zanibin min rind eyar kiribû yani min got îro du hev serhedî du hev jî em bêjin yani wekî Elazizî Bîngûlî Qereqoçanî yani wê heremê du hev ji wan du hev ji me em ê yan xadê bidime yan xadê bide wan lê serhediyê me ez hîştim revî ez tenê perê meydanê hîştim revî nehat yani ez misa dibêjin xelkê şaş fehm dike temaşevanên şaş fehm dikin ew ziharê me mixabin ew ji gele bi me raviya îro qezak derbas kir
من صورتی ویرا جی شانده بوم یعنی هون جی شعدانه چاو ما بی باند کری بو از باورم او کرابی بو چاوی لوما yani her yek wet kare sê roja bernamekî pêşkêş bike yani şikir hûn têr û tijîne lê zihar jî ba me bî em ê pir şav biyana hûn serserê min hatibin Rêzan can ez bawerim tu şeş meha ji hekîm mestirî em teva dest pê bikin tu xêr hatî dikarî hinekî qala xwe bikî hinekî hindik gelek spas dikim mamosteyê hêja kek derwê serhedî ez bernama te pîroz dikim bi rastî tu însanekî welatperwer mamostekî hêja çi salan wê çand û hunera Kurdî ra xizmet dikî îsranê te bi kêfin îsranê te dengê te zelal wekî avên çiya dixulxule û avên çiyayên Kurdistanê ji çiya tên xwar awa dilê meriyan dihelîne bi rastî keda te ez pîroz dikim û ji ber keda te em gelek spasdarin bernama te jî pîroz dikim û îro ez dîsa cara yekemî ne ez tên bernama te bernama destûr gelek jî kêfxweşim bi rastî min dixwast birayê me hêja Zahiro jî vir bûna lê bixabin em derbasî bi vê re dibêjin Xwedê şîfaya xêrê bide û birayê me hunermendê depê ê Kurd hunermendê Kurd û Kurdistanê hevwelatiyê min hekîmo jî xêr hatiye ser çawa ser serar hatî ez bêjim yani ez îşev bi rastî ez şev saet dudiya da rabûme çûme ez hepkî karê min ê fêkî mêkî em difiroşin yani em tenê ne hunerê dikin em mecbûr gere debara xwe bikin saet dudiya ez în ser pê me heta şev dudiya çûme kar û ana zîn hatime ez westiyayê hatime lê ez yani bi kêf ez hatime bernama te bi rastî bernama te dîsa pîroz dikim tu ser serê min hatibî ser çavê min hatibî ez hêvîdarim te tiştekî baş got cara yekem tu hatî helbet hûn her du jî ji ber ku em jî hela yani bo me jî ev kat bû du mehê me sê mehê me yani em jî yani ça dibêje saziyekî nû ne televizyonekî nû ne hêvîdarin pêşa rojê em ê bi hev re gelek bernamê xweş gelek xizmetên baş gelê xwe ra bikin em hemî jî xizmetkarê çanda milletê xwe xulamê çanda gelê xwe ne loma jî ez hêvîdarim em ê dîsa we gelek cara ser ekranê Berbank TV bibînin Hekîm can tu jî ser serê min hatî birayê min Serseran, serçavan, silav. hela hinek ji tu bêje Ez jî ez ve hemiyan silav dikin kesê me temaşe dikin û gudar dikin silavê xwe ji we re dişînim û ez jî gelek kêfxweş im tev li programa te bi taybetî jî kanala Kurdê me yê Kofkasî em ê jinî Kazakistanê û hemû Ermenistanê û em ê jin hemû Kofkasî û ez gelek kêfxweş im tev li yani bi wan re dengê xwe digîşînim wan û hemû dîsan bi xêr hatine serseran serçavan hatine wekî em tu em jî hemşeriyê min ê Rêzan sağ ol baş Rêzan can em stranek te bigirin piştî wê ji em ê ber bi hekîm û em ê ser serê min ser çavê min ser çavê te neyişin birayê min temaşewanê ku aniha me temaşe dikin ê jî silavê xwe germ wan ra dişînim temaşewanê me belkî gelek nizanin her Kurdên ana Kurd her derê dunyayê bela bûne ez Kurdekî zaza me hin dizanin zaravayê min zazakî ye lê ez kurmancî elimî me û îsranê min kurmancî zazakî ez berê pêşiyê ez dixwazim şehîdbûna Şex Saîd salvegera wî em wî bi rehmet bîr tînin em serê xwe
برواندا دتوینن بر شهادت وان دتوینن و او حواله خو چلو حیش حب حواله خو انتجارا وان بیر ناکن برکو سالوگر را شهید بون اوانه از اسرانه کی دخوازم جبو شخص سعید پیشکشی گله خوی هجا بکن بر استرانه از غازم تشتک بینم زمان یکم بله تو جی زانی از باورم گلک تماشاوانی می زانن نمر شیخ سعید بخوجی yani Kurdaki Zaravay Zazaki demilki qisat kirdi. Zani yani Zaza bu kurmanjni bu. بله Xenjivêjî Rezan can dil û can dibêjim xazila hemî Kurd wektevin zanî tu mînakekî bo me hemûya yani xazil her Kurdek hemî devokên Kurdî zanibin yani mesela Rezan eslê xwe yani em bêjin Zaravay Zazakî malbata wî dimilkî yani bêjim eslê xwe Zaza wê çaxî cuda dikim wisa na neyê wê menek eslê wî neslî Kurd e lê Zaravay Zazakî kurmancî min baştir zane soranî jî ez bawerim hemak cila xwe avê derdixe xazila hemî Kurd sabî xazila hekîm jî sabiye yani xazila hekîm jî sabiye bata sê diranê min bişkenanda kerem وزی همی ev hemi ki masiya me Kurdayê berku yani devleta me tuneyê û zaravey me ji hev dûrin eger zimanê me jî bûna zimanê perwerde me hemî jî zaravayê hevdin dizanîbûn me dikanîbûn kurman jî zaza daxifîn soran jî me herkes zaravayê hevdin me zanîbûn înşallah ew pêşa rojê da Rezan can birayê min ê ezîz gelek bername da va gotî jî eger zimanê me nîbise wallahi em devlet mevletê çi bikin yani hel ez te dipirsim rast eger ez Kurd nîbimse ez Kurdistanê çi bikim Tirkiye ji xêra xadê ez herim Ûrsetê jî welatekî xwe ji xêra xadê ez Ewropayê jiyan dikim yan jî em hersek jî xêra xadê rast ama zaman hebûna me zaman eger zaman çû qet tiştek ne lazim e me derdê me jî ew e derdê me jî ew e em dixwazin ev zimana ev zaravana em ser bira di qelbê me de ciyê xwe bigire bira zaravey me wenda nebin Kerem Mezek Mehmet Bataray Razaki dinivîs Mezek serserê min hatibû Hey Şah Said'i kan şehidi memir Heriyek ronahi li peşme bekir li peşme bekir Hey Şeyh Said'i kan şehidi memir Heriyek ronahi li peşme bekir li peşme bekir hem bir nakın kaçı bul diyar bekir şehit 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 şehidi velan bir nakın kaçı bul diyar bekir şehit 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 şehidin velan şehit
şehit şehit şehidi velat em söz dedim riyate dayanırın yan felay şehit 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 şehidi velat em söz dedim riyate dayanırın yan felay ey Şeyh Said'i kan rahmetli ve bi لتوج لوحة هبال تبي ey Şeyh Said'i kan سلاب لي وبي لتوح روحة هبال تبي همت هردم هشيا مبي شهيد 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 شهيدي ولا همت وتم لي هشيا مبي شهيد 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 شهيدي ولا شهيد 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 شهيدي ولاد em söz dedim riyate dayanırın yan selam şehit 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 şehidi velad em söz dedim riyate dayanırın yan selam ey Şeyh Said'i kan em tebirin hakim alakı ve erdidani em hildin urakim ey Şeyh Said'i kan em ve birin hakim alakı ve erdidani em hildin urakim Kürdistan'a şirin nemi abadin şehit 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 şehidi velad şehit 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 şehidi velad hem söz bilin riya ve dayanırın yan felad şehit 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 namerin tekoşina gelme davrona hidede وای ساعت خوش ساعتت تخش وای ساعتت Hezar تخش rahmet legora şehit abi. Yani وقتا سترامبیج کی دستری مرو اکرانا خود داده yani اکد به حرمتی دوم از هزار جار لیبورین دخازم لی از نها ancak نها حق dedim havali şemdin dakik jari برنامه دم الو ها الو aynen evana tevlev dibin bira ببخشین یکم فیراری من ها ناو مدای فیراری زهار جان تو سرسری من هاتو بی yani tu keleki var me temaşa et ki yeri
Hazır vır bir ya. Hazır da ama Hadi, çavi. hadi şifayı Çavi bedi. kur Derbazı ve ama vır bekliyoruz bir ya. ya. Bira Şükür tiştek derbazî ne ve bu. Evet. keke zahara Xwedê şifa xêrê bide inşallah. Em bêjin şükür tiştek ne bu. Bira canê te sax bi wekî problem nîne. Bername rojê xadê zafin em ê cardin te bigirin qet merak neke bira derbasî bi te ra ez hema hinek peyama bixwînim ji hinek em bên dora hekîm. Karîna kiniya şaroyan serserê ser çavê min hatibû dibêje erê birê hêja bê welat jiyan gelek çetin dibêje lê bê ziman em windan rast yani. Bê ziman em windan. Zahar dibêje lêborîn dixwazim ji ber ku li ciyê kar perçeyek ket çavê min derfetê min ê tevlîbûnê tune dibêje tuş nabe bira derbasî be alî dibêje rihê xweşhat be Nemir Şêx Saîd Alî Osman Yildiran dibêje helbestvana hêja Hinara Tajdîn dibêje ya çi qas daxwaz bûyê hekîm hatin ha rêzan ew ji tê meعنê em kal dibin ha êdî hela binê ha gih hekîm dixwazin ha dibêje helbestvana hêja serserî min hatibe helbet min bîr kir dibêje mamoste derwîş Dîlan û hurmet te û mêvanên bernamê re em ji hunermend hekîm û hêvî dikin helbesta mamoste Ayhan Demir û yarê me temaşevana re wek bistirê em ê pir kêfxweş bin erê ew rast e em ê niha bên wê mesela kûr wê mesela kûr Mehmet Batarayê dibêje şon şima xerîb Şon Zazakî çiman xêr sarê çiman ser hêvara we xêr bi dibêje belê. ser serê ser çavê min Munzûr Can dibêje êvara we hemyan xweş be şima şonê şima tê dinî weş bû yani ew ji dibêje şeva we Ew xweş jî be dibê hêvara we Belê xweş be belê. Rênasê me xoşewîst hunermend Rênas Demhat ew ji nav medayê dibêje şef baş weşan xweş silav û rêz mamoste derwêş mamoste Rêzan Rêzdar û hevalê hêja hekîm û siheta we xweş bi siheta te jî xweş bi ser serê min hatibî Ser çavê min ser dîsa serê. navekî Parûskî dibêje hûn bi xêr hatin hûn jî bi xêr hatibin ser serê min ser çavê min dîsa ji hekîm û Munzûr Can dibêje ji hekîm û kilama ez qulingim in Rêzan ez tu emerim mala xwe bire hekîmê xwe re bistirê emer Dişna be hekîm. Hekîmê jî ême. Ema min bîst dibêje hekîm û evana giş carê pêş ta rişvet dayê eyar kirine dibêje gotî Tiştek hey. tiştek hey birda tiştek hey Erê. Zahîr dibêje na Fatih Taşlî tûn serserê min ser çavê min hatibe Zahîr dibêje ez ê rojek tenê ji bo bername te konserekî ji bo temaşevana çê bikim bi ser serê min înşallah ez jî hêvî dikim Welat Bazidî dibêje silav û rêzkekê derwêşê serhedî silav ji bo mêvanên te yên hêja silavê me jî bo te gelek spas ser serê min hatibî Hekîm Can Ceger Can Hadi. Dilovan wisa dibêje niha cem dilovan yani hûn cînarê ev in Yekem hema pirsa yekem em dilovan bipirsin dilovan yê biçiya İstenbolê çû neçû tu niha ciyê neçû hêl verem mamoste. her xebatek wî Rê berhemekî müçê dike. baş bira neçî bigirin yê bigirin pehê me gişka ketin êdî kîjanî me ema girtin patkê da digirin hop davê ji nevkê loma kê xwe xelas kire Ew wezîr e wî bigirin qet bernadin Hekîm Can yekem ser xêrê bi rastî jî ev strana te gelek xweş bûye yani min du bawer bik du jî ha heyan na belkî te bi xwe sê cara temaşe nekirî tam sê cara wek kontrolê da derbas kirî gelek xweş bûye yani bingehê wê kê çêkirî gelek xweş bûye te gelek awazekî xweş danî eferim her bijî bi şeref evana yani ew kinîna
iltifat, kompliment ninin yani. Hemi ayhan Raşit işte gelek haş denevisi. Helbestek ayhan jî min zeft kirî yani mijî miqamekî saba gelek haş ne miqamê sabahî ji malbata saba miqamekî gelek ew ki hem bo kurdanek xerîb jî li gelek nîzî rihê Kurdayê jî ritma 5 û 8 tiştekî xaş min jî çêkirî yani ez ê jî kim ez ditirsim heya ez stranê çêkim ayhan wê helbestî bide yekî dinê lûma her car lê teme dikim ser xêrê bibira min pir dixwast yani bernama me da pêşkêş bikin yani par vekin lê ez evkê xwe jî nikarim klîpê xwe jî ez nikarim par vekim ji ber ku telîf serin ya hemen didin seknandin ez ê vîdarim yani te jî şaş fehm nekiribe temaşevanên me jî hem dixwazin bira YouTube'a hunermend hekîm û yani malpera YouTube'ê da bişopînin par vekin ya parvekirinê hunermend da zerarê nagîne temaşevana yani tiştek zerar be em we dixwazin aniha bernama me em bêjin niha wekî her kesî par vekira niha belkî hezaran kesa me temaşe dikir nizanim çima insanê me wisa ew kin yani bê eleqene ez hêvîdarim ew strana xweş ê baş bê parvekirin bê gudarkirin tu hemî tu hunermendekî serkeftî tu serkevî jî em hêviya qebat û çavêjim evkê te yani wê çalakvaniya te ne yani tu hunermendek çalak yani bima eferim Gelek çi bêjî spas. min şûna te min qise kir kiro giştî Te teru tujî got êdî ez servî tiştî zêde tiş nebêjim wekî te jî got eva strana berî du roja me par vekir eva nêzî salekî ser vê stranê dixebitim yani neku ewka wê yani salek qudand memostayê Handemîr silavê xwe ji wê re dişînin helbestayî û müzik me çêkir em bawerim wê gor dilê guhdarvana be gelek xweş daxwaza me ew e ku ser bernameyê me ser rûpelên me YouTube ya Facebookê par ve bikin û zêde dengê me bigîşî guhdarvana gelek xweş bûyê aranjörê te ji kî ise ew jî gelek xweş aranje kirî eferim ez hêvîdar aranjör li İstanbulê yani aranje me zaten bi xwe kiribû lê bêngeh çêkirina wî alî enstrûmenta jî me helbijartibû mela İstanbulê çêkir ji du berhemê min jî albûmê du albûm jî vir Ewropayê me çêkir û îja ve xebatîne hema me wem li İstanbulê çêkin ka wê çav e ceribandinekî min yani klîpa te jî gelek xweş bû gelek xweş bû hinek rexnên minî teknîkî hene ew ez ê paşê te re bêjim paşê niha hinek behşê tu guhê bila bêjî kes nezane elê tabii tiştê teknîkîn yani ew belkî qet temaşevan gelek kes bala wan jî nekişîne lê tiştên teknîkî ne yani ew ji neyê maneyek tiştekî ne baş tê de hey na gelek xweş bû hindik tiştên biçûk teknîkî xezila wana jî nîbîyane kerem ki eger tu karibî wê stranê me re zindî pêşkêş em ê stranê tu karî tiştekî din yani em nedibî filan filan bêvan çawa ser xatirê Thank you.
O yare benzer abi çınarı Dildare gülleri güzelleri O yare kar gazali kubare Dildare şakşamaları O yare silselefi halkane Dildare min aşku şemane O yare من را به برمانه دل داره هم دل پیت دنانه O yari tu hasret adlani Dil dare tu takatamlani O yari tu dadawa gulani Dil dare desmana ser destani O yari sinsede fi khalqane Dildari min aşkı semane O yari من را به برمانه دلداره او دل پیت دلانه O yari tu sitir karşani Dildare hey başı barışani O yari keske suran akşani Dildare tu merhaba işani O yare sinsede fi khalkhane Dildare min aşkı semane O yare من را به برمانه Dildare او دل پیت دلانه O yare sinsede fi khalkhane Dildare min aşkı semane O yare من را به برمانه دلداری او دل پیت دلانه
Saat Vay hoş. saat Saat. haş, vay saat haş tu her hevi. Ez xeyratına hemen hinek meyvana bikim. Nurettin Altunbaş serserim serçavê minatibe hinara taşîn me gotibû mamoste dengbêj Emerê Entaqê serserê min serçavê minatibe Ahmet Baraç Kiliç serserê min serçavê min şükür carekî hatiliya xwe lê xisti yani Ahmet. Yani naxaz bile Slavekî hema me bike. Car carna tê û derbas û mîna wek siyarî tên dibihîrin ya. Bapîr Ulaş dibêje bernama şîmar serfîrazê wezana Silûm germ. Yani min ji fehm kir yani Silavê germ dibêje weşana we Bapîr û piroz be. silavê xwe germ dişînim. Tu Zazakî bêj çima tu Zazakî Belê, zimanê. Silamoxê germinan Bapîr Ulaşır şawna êgon kê zaravê di milkê xalkê nanîk ma temaşe kirin. Ez Silamoxê germinan şima pêrûn şawna ez vêng şima ya etiyad ez hêvîdara şima kêfxweş bên. Yani divînî Zazakî çiqa zimanekî nazik. Şeref. Her devokek Kurdî xezneyek xezne şeref. Bi rastî jî Her wisa ye. devokek. Yani carna gelo yani meriv ew kesek ser zimanê Kurdî tiştek qisek devê wanê xaribe yani. Tenê mesela devoka kurmancî meriv zimana didi berhev hem berhev peyvekî kurmancî hevde peyvên xerîba tu nikarî tercüme bikî. Gelo Zazakî çawa ye, gelo Soranî çawa ye. Soranek sed kes tu bij yani wek helbestvanek helbest dixwîne qas zaravekî Bi xweş rastî jî wisa ye. Belê Rêzan Can Munzûr Can dibêje ji kekê Rêzan Rêzdar kilama ax welato dixwazim. Ez jî wê kilamê dixwazim gelek xaşa min di here rastiya strana te. Me dixwast Tê ez zaravayê di milkî ez îstranek bêjim lê wata tuzon eger wextê me hebûn em dikarin ax welato jî bistirên. wextê me hev çî tenê tu bistirê hetanî dîkê sibê em virin. Gelek Kî ku da de here? îşev ez bawer dikim gawanê welat jî wê virayê gawan şaîrekî me gelek hêjayê û gelek îstranên Zazakî dinivîse di milkî. Silavê xwe germ silamon xwe tir şawna gawan welat. Ez dixwazim yek şîîrekî gawan bixwînim eger misade hebe destûr hebe. Müsaade ya tê helbet tu serbestî ça yani ez dixwazim tiştekî bînim ziman ev mixabin yani temaşevanên me insanên me nizanim çi meseleyê mesela gelek nakevin bernamê derve ve temaşe dikin. Tu derve dinêrî 1500 kes ancak temaşe kirî tu stûdyoyê dinêrî 8000 ne 1000 insan ya ayb yani çima nakevine. Ne Tu wisa bêjî herî. tu bêj zerarek dike wan bibe. Yani mesela bername me par vebikin bawer bikin zerara wê eger we hebe em qet tiştê wisa dixwazin eybîn em zerarê bidin we. Em dixwazin xêra me bigê we nek zerara me. Yani tiliya xwe pêlêkê carek par vekin wiya bile nakin naxwazin nizanim çi ecêbe. Berê Ahmet Baraç Kiliç dibêje nana ez gel we me her dem we temaşe dikim stranbêjê hêja Hekîm û Rêzan re silav dikim ser serê min Serserê ewan me ji ez serçavê bawerim min. Em silavê xwe germ dişînin silamon xwe germinan maş maşan. Hekîm te teq û reqa te bû loma min dengê te dada bibexşîn lêborîn yani min zanim tu qet nasekînî ciyê xwe yani wek zarokê biçûk hene diqilqilin hemûsa. Nizam çi probleme. Belê kinyasê hêja dibêje meyvanê we bi xêratine silav û rêz were silav rêz te ra ji îro rojbûna te ya tu serbestî çi a bêjî dixwazî binivîsî dixwazî nenivîsî dixwazî em bernamê dadin gibên ba te tevê temaşevanên xwe. Rêzan can berî stranê ez hinek pirsa te bikim. Saza Kerem hildi kir. hildi hazir be. Tamam. Xebatê te nû tiştekî yani kar emelekî tu niha em bêjin hunerî tiştekî dikî hey tune.
مامۆستی هێژا من چار حەب ئەڵبوم چێکردن هەمی اري بەرهەمن مدا ez hem kurmancî hem jî zaravayê demilkî ez pêktînim بله بله lê ev yek du sê sale mêdî berhem mi çê ne yanî albûm mi çê nekirin berku albûm em tênin wertin mal da dimînin em nikarin bela bikin yeko yek îsranek ez çê dikim erê yanî va îsal yek du hev îsran mi çê kirin yani İsrail'in me hemî hepkî siyasî ne بله belê ez behsa naveroka İsrail'a naxwazim bikim lê ez yanî xebata min heye تو زانی تو serbest yani tu çet xazî qisek karî yani tu zanî lê ez xazim tiştekî bînim ziman sa neyînî negatif xemgîn ewknek yani mesela dem wextek hebû berhemê me derdiketin üstiyê me ser prodüktör xadê girabî prodüktör bûn xadê girabî yani ewanekî em bêjin ji ewkê hatibûn îşportacîtiyê hatibûn bibûn prodüktör kedê me albûmên me xebatên me wana xwe ra wek tirkî dibêjin ya çar çûr dikirin yani belê îja îro ev roj nîne yani şaş nebe yani îro em bêjin her tişt bin destê te day teknik teknolojî internet rastî mesela niha ev prodüktörên herî mezin ki me dixwast albûmekî me derxin ewana bile em wan em aynî qadekî dan ew jî hewil dide bikeve wir em jî hewil didin bikevin wir jarna em berî wan dikevin wan dera bawer bike te got erê mesela carna em stranekî derdixin wan pirtir wan baştir strana me pêş hemî berhemê wan in yani ewan platformên ew ki platformên internetê ez nava naxwazim bêjim tu zanî ez çi dibêjim erê ez zanim belê teknolojî xwedê kir yanî pêş ta çî eger merî ev teknolojiya ji bo İsranê xwe ji bo zaravayê xwe ji bo netewa xwe ji bo ev tiştê baş mere kar bîne encamekî baş ana firsetek baş destê me de heye em berê me netkanî em xwe bigên televizyonekî yan em ana mala xwe da rû dinin wa bername wa jî mere gere piçûk nebîne yanî gelek tu zanî salekî zêdetir min jî bername çê dikir ez diçûm min telefon didan hunermendan ya heyrana we dibim werin ev bername em hev re çêkin taybetî min dixwast hepkî ez xizmeta zaravayê demilkî ez bikim berku em xwedî lê dernekevin wala xelas dibe ter wexta eger ziman xelas bû em jî tune dibin yanî wê hingî em namînin mere mêze dîrokê dike hezara millet hatine çûne navê wan tenê mayê ser defteran da ser pirtûkan da mayê û bi xwe tune yani eger em xwedî dernekevin hemî zaravayê me xelas dibin û em tenê ser pirtûka dimînin ji bo me dixwast ez xizmetekî bikim ji zaravayê demilkî wala min çi dikir hunermend nedatin yanî ê wê derê piçûk ez nayim yo cana gotina te xweş tê bîra min mamoste te gava meydan avayê eger bin camerin meydan vayê kerem kin werin wala imkanana em gere kar bînin bi rastî gelekî tiştekî zanî Rezan can bibexşîn ez peyva te ji dibirim bibexşîne niha em kesa ew nekin lê yani insan jî cure cure ne da mesela ça pozê her insanî wek hev nîne pozek hey mezin e pozek hey ruhiyeta insana jê sayî ruhiyet hey piçûk ruhiyet jî hey mezin dil hey piçûk dil hey mezin e niha mesela ez hinekî ew qise dikim ça dibêje fire qise dikim yani ez hember te eniya min vekirî ez hatim ez bûm mêvanê te erê na tu serserî min serçavê min me hemin carek ji te re got hatî bernama min mesela
نه بچوکبونا برنامه نینه بچوکبونا وان کسایی yani خود بچوکی خود باور نینه لفردا مر رحمه بكم برا تشتي ور برانكن يعني اف فرصه اگر كدستي ما جرام بتشوك نبينا جبون ما نکارن خود ifade بکن meydana میرای tamam برنامه بچوک اگر تو مزنی دور برای تماشاوانی تا پیتا بین چه علاقه منو تای از بچوکم تمام تطور yani والله ما مستد يعني در روز دا مبزد که در روز دا 5000 انسان تماشا کرنه 5000 6000 10000 انسان در روزان دا تماشا کرنه yani ev ki masiki konserteki şeydikin hafta kesdi yani çel pince kesti her neyse evi peyama Munzurcan bixwînin em devam bikin tu saza xwe hazır bi dibêje jiyana mirov wek ez zimanê de Spartak hene li ba min Spartaka herî girîng ziman û çanda netewiyê divê mirov wek wer bike ku mirov li hember neviyên xwe û dîrokê rûreş nebe rast dibêje û dîsa dibêje lazim e her kurdek zonê yevbinan bizanî biwanî û qisey bikî ew zazakî têfhem kirin zatî aynî ziman e zima ma Kurdî de tu bixwîne ez jî bikim yani والله ez nabînim ez tiştek nabînim mamoste pir hûr e kerem kem strana te güler tamam İsran şiirekî mamoste gavon welat ew jî gelek gava din behsa wî kir xizmetek wî gelek baş heye şiirê di milkî dinivîse û ev jî ji bo xatirê wî silavê xwe ez vê re dişînim û wî ra strana şîîra wî dixwînim Hunermend Necdet Dileşk jî me temaşa dike êvar başkek derwîş te û mêvanê te ra silav û rêz dibêje serserê min hatibî hunermendê hêja serçavê me serserê me Yoçim siyaya hombari bi kesko suru zerpe rabi kosi piya be rabi kene kome komca rabi kosi piya be rabi kene kome komca rabi Çita Suriye sarebi munda goriye mone rabi çeko belek destavi armancı asılar diye mabi armacı azar diye mabi Kibon zarifay Ali şira nostelli
yad azî şîra Nini gurbeteli zübiray Gongir gonneya rone mayay Nini gurbeteli zübiray Gongir gonneya rone mayay Leyla kasıyım can fidaya Margarita peşmerge maya Reber kıyom bibon maya Şeri milleti kurdan maya Reber kinon bibon maya Şeri milleti kurdan maya Rezan can bira hatta Saat. terkaş be. Galaxy Yani baskın. yani te gavadine jene ki neyini kısekir ya xemgini kısekir bir an ki gellek hünermendi mezin dünyayı da durime emejin birçi merini birçi Rast. perişan Rast. Na Ee, rast. hüner vakta jiyanı da popülizm peşi birnek li hünera ki yani orijinal pişti mirina hünermenda dertkeve ortaya naha باور بکه از ویا وک کمپلیمنت وک التفات نبیجم مثلا ستران زازاکی ام بیجن یان یه دیروکی تایبت گرانیا وان سر komkujia dersimi ve devi Bale. wan evkana wan trajediyatinin zaman yan jî git işte evinine lite stranên zazakî da yani yek dibînin ha yek dibînin hê nabînin Rast. ew tiştek din stranên zazakî da te ewkek vekirî yani ew trajediyên rojane û ça dibêje siyaseta Kurda rojane dramên Kurdayên rojane ev tiştana gelek balkêşin ew ji bira xwedê saet qewetê bidite înşallah tu sed salî bî heta sed bîst saliya xwe bistirî me re sed bîst salî şûn da êdî tu ne lazimî yani em ê te bikin sabûn Hatani hesabım. Hatani nefesam derkeve ji bo neteva gelê xwe İnşallah. ez nasekinim. Tê yani tu Ez mewarê tiştên mayînde çêdikî zanibê gelek spas. şertu tu popüler bibîlo Na o derdê min tune. ne Na lazım tu eger min tiştên bixwasana mayînde çêdikî mamoste yazın yani eger min bixwasana popüler bûm min tiştek din dikirin ez popüler dibûm yani wekî ew hindek hunermendê eslê wan Kurdin û Tirkî disirîn Belê gelek jî pera qezenc dikin belê karê wan jî baş e û halê wan jî baş e me jî werdikir em jî ama derdê me ne ew derd e yani em gelê xwe dibînin çi halê daye em ez cana em divên çar perçê Kurdistan gawanê welat ew neger gudî ez bawer dikim navê derek dî ew dibên çima dibêjin çar parçe divê em pênc perçe de divê em pênc parçe erê rast dibêje yani yek dîrokê zanin wîya zanin em pênc parçe belê yani ev şîra belê em cara yekem bi peymana qesrî şîrîn ve em bûn du parça navbera Yawûz û Şah İsmaîl da em bûn du parça parçek Rojhilat em bêjin parçek jî Rojava em komplet mar piştî wê parça Rojhilat
yani siyaseta devleta İran'ı em bêjin ew Ermeniyê nav xwe hajotin Bakurê welatê xwe nizam çi piştî wê Bolşevîka ew tiştek çîrokek pir dirêj e bi ewka Bolşevîka ve jî Rojhilatê Kurdistanê bû du parça parçek nava Sovyetistanê de ma piştî wê jî em sê parçê din jî yani Başûr Bakur û Rojava jî zatî sê parça jî werin du parça Rojava yani bu du parça loma em pênc parça yani em çar parça nînin em parçek Rast. jî ber çavê xwe davêjin mesela dîrokzanê me pir zane lêkolîn xandin tiştek tune lê xwe dibêjin ewka parça pênca jî dibirin ewkê ve girê didan Kurdistana Sor ve Tebêjî qey Bolşevîka Kurdistana Sor me re hîbe kirine pêşkêşî me kirine kur ew der axa Kurdayê Kurda Kurdistana ew der ew der wekî Diyarbekirê wekî Hewlêrê wekî nizanim Qamişlo wekî Qersê wekî Erzurumê ew der jî Kurdistan îja her neyse em pir nekevin wan mijara zatî min got camêrî revî te dît ne hekîm tu şedeyê revî a Belê Ayhan dibêje mamoste min serî de hûn her sê ketkarê çanda me silav kirin na ketkarek ji tûyî birayê min tenê me neke ketkar bawerim we nedît cardin ez we her sê dostan dil û can silav dikim em jî te silav dikin me hemî peyamê te hanîn ser ekranê ya neheqiya me nak Aslan Demir ser çavê min hatibe dibêje bernama we pîroz bi bi teva pîroz bi tu hebî se pîroz tu tu nebîye ça pîroz bi dayika Raman dibêje êvar baş mamoste derwê Serhedî silavê min bo mêvanên te hene serserê min serçavê min Süleymanov serserê min hatibe bava Sîwar dibêje êvar baş silav û rêz mamoste derwê silav li te û mêvan û gudarvanên berbank tîvê re gelek spas her hebî ser çavê min hatibî Hecî Ataman dibêje şevbaz silav û rêz mamoste Ayhan me re nabêje em xwe re vir dixwînin hev silav dikin na temaşevanê me jî yek me silav nake hev re xwe re dinivîsin Fevzî Qiliç hunermendê hêja hunermendê me bedew û xoşewîst bedew jina re dibe ne hekîm Camir lê car carina rêber dibêje Tarîka Kan Fevzî re dibêje raşî Tarîka Kan porvan derana beş bar ez çavnebariya lê dikim bo xade yani ez vekirî bêjim Fevzî can tu serserê min ser çavê min hatî dibêje silav ji bo mêvanên te hekîmo û rêzan silavê me ji bo te birayê min silavê me ji bo te Hekîm can yani min neheqiyek mezin te kirî Hazır min bernamek dirêj 4 saet û tu tenê baniyay paşê zihar û rêzan ez em me xwe re bernamekî de îdare bikira maşallah tu sê çar tembûr bilûr jî heye Hekîm Tenê silah metin se tu dikarî me re bilûr ez na êdî şerm dikim bêjim bilûr zanî hinek êdî dinivîsin berê mamoste derketibûn yani yê me xwe dikin mamoste nayêlin kur sebra gel te re bêje mamoste navê xwe dinivîsin mamoste yan jî nizam çik xoce mamoste ne pardon stafirullah xoce ja xocetî na têrê nake na hinek xwe pêşnavê xwe dinivîsin mîrê bilûrê meriv şerm dike bixwîne bile ya ez dibêjim van tişta hinek ez merivekî ew kim yani hani hinek dîn hinekî gotinê xwe dawiyekî dibêjim yani Hekîm ama böyle kura bo min xwe jî çawa dixwaze bibîne bira wisa bibîne kura bo min jî mîrê bilûrê tu ya la pivkî em gudarkin na ena hayır ne bileyim
وای تو هر هبی تو هر هبی تو هر هبی فوزیش دبیجه وای ساعت خوش حکیم و دبیجه و پرسه گلک خوش کرو دبیجه کا زهار فوزی زار روی زار از دست دو حب على زیاده هیشتم و روی وره جامعی وره وره تو همش کابسه اصلا demir dibêje nalo henek dike her çiqas ji Qersî ve jî dîsa jî em jê hez dikin kuro hûn me hez bikin em zerarek me negîştî we lê em we hez nakin we şûşe avtobûsê me de şûşe negîştin mala we nekeve rêzan tu ha ji wan mesele hey zanî Erzeromlê em digirtin trena da û ja yek jî ba tev xwe dihanîn digotin قلفویو خو ترکی زانی دا یعنی دعا دخواستن بدخاندن و خوش نزانه بون او ربانی بلنگوز دخاند یه جایم خود پرشید گفت راست خواند دوغرو خودمه
Evan Erzurumluya danî serê me. Naj dibêjin dîsa ji em lê hez dikin. Gele hûn me hez bikin. Hûn hev qas me ra deyndar in, hev qas xwîndar in, mala we nekeve. Mêzel saç dinivîsa divê me ew hanîn îmanê hela binêr. Me ew hanîn îmanê herî wele. Xwe îmana we tune we em hanîn îmanê rast e. Belê em çi bikin hevalno? Em dixwazin tu yekî dîsa me rehay bike. Ez Mamoste. dikarim em hûn mêvanê min in ez hêviya we me ya. Tuş nabî. Destûra we temam ez jî stranekî bêjim ya çi dibe? Herê stranek Yani ez hev qas we hez dikim, hev qas hunermendên Kurd hez dikim, bawer bikin. Hindik nîne hemakî nêzîkî çil stranê min hene. Lê ez hertim stranên yani stranên em bêjin nav gel hatî hezkirin, devê hunermendê Kurd çêbûne, wan strêm wan dixwînim. Lê ez niha stranek xwe bêjim ya. Sada we ez stranek xwe bêjim. Haylor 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 hay meleki. Haylor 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 hay meleki. Biri reşkebani şevi beleki. Biri reşkebani şevi beleki. Mala mehemberi mala meleki. Mala mehemberi mala meleki. Melek yaramın bu mecve feleki. Melek yaramın bu mecve feleki. İroketili berdara derguşi. İroketili berdara derguşi. Şindo kemiri khedaya kileki. Şindo kemiri khedaya kileki. Haylor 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 hay meleki. Haylor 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 hay meleki. Sure sorgulu ver çevi meleki. Sure sorgulu ver çevi meleki. Müpez bir terezina berfala. Müpez bir terezina berfala. Melek daha tabi kanya başmalan. Melek daha tabi kanya başmalan. Hane kuramusan bir pulu perebun. Hane kuramusan bir pulu
zafer bun İro buya hasret keser asalan İro buya hasret keser asalan Haylor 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 hay meleki Haylor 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 hay meleki Bir reşke bani şevi meleki Bir reşke bani şevi meleki Rojeki melekat bişevi giri Rojeki melekat bişevin giri Mekiru desmal bevde güheri Mekiru desmal bevde güheri Ez hacı tül nebum melek danemir Ez hac betül nebum melek danemir Mübaver ned girdüğümün biliheri Mübaver ned girdüğümün biliheri Haylor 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 hay meleki Haylor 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 hay meleki Suret sorgul over çevi meleki Suret sorgul over çevi meleki Vay saat hoş. Sıranaki Saat sohbetlerle hoş. hoş bulduk. Carna hevalno evin u evindari nibe stranin evini çenavın. Benim ne kadar sıranın şekil rast. Eri şaş ne efham kirin. Hine kes dibin evindar u strani evini çetkin. Hine kes jî çad bêj wek tiştekî ew çêdikin yani serê xuda wê evînê bi evînek tu neva stran çêdikin. Rastım mamusta mered kanı bebe evindari gelli xo mered kanı bebe evindari velatı xo hatta mere nebe evindar brasti mere ne kanı çek. Nano eva yani evindariya gelmelinin yani evindariya geç koy yani. İyi Merve yani eğer- her tişti be yani evindari yani ne tane bugaz bejim ne tane evindari yak geç kanı. Evet. Evişti be mere hatta evindar nebe zor yani mere zor çek sıra. Yani rezan kavsekin. Mervek eğer nebe xortaniya xuda nebe evindari keçkeki mervek nikar bibe evindari gelli xı nikar bibe evindari velatı xı eva vir dere minu ted xapine. Mesela bejin mervek eğer وقتك ما تقول همشري جدي تن شما از همشري حزنكم ساز ولاتي خو حزناكم از اگر گندي خو حزنكم از قزا خو باجاري خو حزناكم و چغي از ولاتي خو حزناكم اگر از بجم از گندي خو حزناكم لي از ولات پاريزم از ولات پرورم والله استد خابينم Aynı Ne? olsa. O da olsa. Tamam. Rast. بله هم از انا گوتني ميوانا بجم خیراتنا وان بکم هم سرا و اکی جانی بو سرا رزدار بو ترزا سفر و سرسری مسرچاوی مناتبه هلبستوانا هجا هنارا تاجین دو بجم هم مستا دروی سلاوین مای تایبت بویته دنگی تدنی بسپاس فنجی هر هبن هلبستی و هلبستوانین هجا جی دنیبن yani Ayhan Demir, disa Kiyanıver, disa ev kimsekine
Diyar Rahman helbestvan gîro virin şükür hemdê Xwedê ra şükür Ahmet Baraj Kılıç ev jî helbestvan xêncî siyasetmedariyê pise ez neheqiyê nekim loma bibexşînin Kinyazê Mecîd ew hemî helbestvanê me pêşkêşvan Karîna Kinyaz Şaroyan êdî kî ji min bîr kir ez lêborîna xwe dixwazim hûn hemî jî her hebin Zahar Loran dibêje ku ev çi pirsî Zahar te çi pirsî dibêje çima jina rind her dem dibe nesîbê kotiyê nemerdê mêra gelo ez sanim qedera xalqê alemê min nivîsî bira ez sanim dîsa me re ew ka davêjin hekîm ya navê çi ev vîrus davêjin ya top tivingê me ji tune em çi bikin Rêzan top tivingê hunermenda tembûr û awazê wan in hemen top tivinga xwe li yekî du diya berî dê Ser çavê me. kerema Delala kom va min o diyaran diyariye Ah diyarî gazoy Kene kulay mi vat ver min Ah kullu gazoy Ey vakinek de sabır bikire şir giri bir abir Lazuma biri Ah tübe vazoy Eman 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 Laca kader çin yok La ve sekri Kenek vura lacek lacetiriz Tedellaliye Ah lacet tedellaliye Laca olay mı vaçım düsyayı Ah sehilaliye Laca olay peso duvar ki babi tütenanı becen Hatta şome veviyoy Ah desni kariye Eman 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 Laco kader çin yok La ve sekri
malı mülkün dünyayı, ne sarayın Almanya'yı. Ne malı mülkün dünyayı, ne sarayın Avrupa'yı, ne forzerin Almanya'yı. Ez aşıkı varifeme, evin darı gelli kheme. Ez aşıkı varifeme, evin darı gelli kheme. Dilxwaz yine tevaqeme, Kurdî esil ez bixweme. Evin darê gelî xweyeme, ez aşıqî warî xweme. Dilxwaz yine tevaqeme, Kurdî esil ez bixweme. Keriyim tezli zozanan, şevka girişvanan. Keriyim tezli zozanan, şevka girişvanan. Heşte dengi bilur bana, ez aşıkı varî xweme, evin darê gelli xweme. Evin darê gelli xweme, dilxwaz yine tevaqeme. Dilxwaz yine tevaqeme, Kurdî esil ez bixweme. Zaza kurmancı sorameyi, loru hevraman gorameye. Zaza kurmancı sorameyi, loru hevraman gorameye. Eji Kurdum Kurdistan'e, ez aşıkı varî xweme. Dilxwaz yine tevaqeme, ez aşıkı varî xweme. Evin darê gelli xweme, Dilxwaz yine tevaqeme. Kurdî esil ez bixweme. Tu her hebî hekim û helan binêrin, tu çi qas Kurdî esilî hadi.
ويلي للي ويلي للي ويلي للي ويلي للي من حيرنا خلا رشي لي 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 فجأة أما كالي قلنا ذا السفل هادي مبتني أخ ويلي لي ويلي لي ويلي ويلي لي مقول سلسل شنقا حسني لي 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 وابتما دم قوي سبتا سيكا وساكا كان ياسر بدم ناخوزيتي از دستنا ناخو بگیرم برم باویش ما لا حکمه آخ ویدی ننه ویدی ننه ویدی ننه آقا مالی مدانین لزوزان سالیا خوفا دوی لی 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 بلکام ویلو میروشنی مدانین لزوزان سالیا خوفا دوی لی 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 بلکام عادت به غزال کره نمای دترابه و سبه تماشه که قیدو زنجره لی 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 و گرتیان عادت به فلک بابی و ستیاری گرو فلکه که پرگرانه نوا 1700 مالی هستن یادا لی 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 ورگریان آقا دنا بنا وزیر دنا بنا درد الاسنی گرانه بیتنا و سار زم خرابه ده سزاره و بلا لیلی بیروانی کوبار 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 مکه کندو اختوی اندوی اختوی کوبار مکه ويتم تيجري أبيه دوره لكانيا بشا ملا بابي مداك اسمع نكيخ دوي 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 قسم نكيخ
Alikni digeramı samaya det vere khrabeke aklımı elimi وزو بدري برهم هاتي ليلي بدري ليلي بدري وزو بدري برهم هاتي دبو دران شو شجامي من الفريا ما تكتب ليلي بدري ليلي بدري بالفريا ما تكتم لبو ديران شو شجامي راستي على خرابات ليلي بجري ليلي بجري راستي دوستا خرابات لبو ديران شو شجامي وزو باجني چون بری لیلی باجني لیلی باجني وزو باجني چون بری دبو دران شو شجامي البان وايني بنسي ليلي باجني ليلي باجني البان وايني بنسي دبو دران شو شجامي استابتي غانمي ليلي باجني ليلي باجني استابتي غانمي دبو دران شو شجامي ليلي باجلي ليلي باجلي ليلي باجلي ليلي باجلي ليلي باجلي ليلي باجلي دبو دران شو شجامي ويتو هرهبي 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 ساعات تخش ريزان جون والمهدك دريش كسترابلي تارن كر ضرب قلت لي گوردليما بولوما مگو تارن کرده سانی بیان نه فکر ريزان جان بله کردم مامتا همم استرانك خاشي گرم گرم تبه گرن قناف بری ندی استیر خور سرسر نگو aha Hele gidiyor, no gidiyor, no gidiyor, no gidiyor, no gidiyor, dayı derdi ye migro dayı derdim derdi Ali verdi haydo kulle kutu bincağı no estersin dedim no gidiyor no gidiyor no gidiyor
Leyla daim basarım dejavay Kule sarıyem dejavay والله مساري خبرتو راقيرو مساري خسر كري برانو والله مدردي خو ما يرو داينا كر وحليا دارو برو كلم يا داي كسين بحالي تشنا قديونو داي قديونو قديونو داي دردي مقرونو Saya surha gildaray, saya surha gildaray, wabim monsen diyara, wabim monsen diyaray. Emmiş min hon diyoy, emmiş min hon diyoy, yarşiya devi mara, yarşiya devi maray. We eminaye emney, we eminaye emney. Mirme bir kullu gemmey, mirme bir kullu gemmey. Tizon az berin daray, tizon az berin daray. Darbon mirbet melhemmeye, darbon mirbet melhemmeye. جزيرة وجزيرة واي جزيرة وجزيرة واي ساعات وزنجيرة واي برماليا من وزيرة واي ساعات وزنجيرة واخبر ماليا من وزيرة واي مير حسن يديكي عبدك داوديكي مير حسن يبادكي عبدك داوديكي عبدك شما تدقيني قو خلكي يارات وبري عبدك شما تدقيني قو خلكي يارات وبري جزيرة وجزيرة واي جزيرة وجزيرة واخ واخ
سعد بزنجيره ويدلانا من وزيره واي سعد بزنجيره ويبر ماليا من وزيره واي وای تو هر هبی وای هون هر هبن وای هون هر هبن ما هوالین حتى ضربات تبل هفكر ما مصلح هوالین منن هیجا میوانی منن هیجا جیان جی اصای دست پیک هی و داویاوی هی ام هاتن داویا برنامه که گلک خوش گلک گردلی من بو gelek kesajî wexta hûn li stran were em bêjin çepik û gul û nizam çi dişandin ez bawerim we ekranê ji mêze dikir car car na siheta we jî siheta wan jî xweş bi ew herkê me temaşe kir em şopandin bernameyê me ez hêvîdarim par vekirin par ve nakin jî em misa bêjin em yani dilê xwe xweş bikin helbet yê rojekî em bêjin بین هواریا می پارو بکن ی روزه کی برمک هفن بنیرن کم چک کد و امک دکن از بیجم اون سری من سر چاوی من هاتبن از هیویدارم ام جاردن و سر اکرانین بربانک تیوی او دنگی وین خاش آوازین وین خاش سترانین وین خاش به گلی خورا به حسکرین وارا پارو بکن دیسا خادمه بیوانک مسابجن کرم که هنرمند ریزان ریزدار همان بیجن تو گوتنی خداویه دی ستاوا جبرک تو مگوت یا شش ها حکیم مستری مینیموم قالك سباسكو ام براي هيفن تمام مستيمي هجاي و اخي بيتشي اخي كذا هاتن برنامج ام بون ميواني ته براسي ام قالك كيف خوش بون و تماشاواني كما تماشا کرن ام قالك سپاسیا خوش وان را پیشکش دکن اگر که ماسی ما هبون ته خطای ما هبون برا ما عف بکن ما ببورینن ام دیسا سلاوی خوی گرم جوان را دشینن و یکو یک براسی از قالك كيف خوش بوم حتاني برنامه کی دن حتاني جارك دن ام سلاوی خوی گرم دیسا هر 4-5 پرچه کردستانی حتاني کافکاسیای بربانک تیوی خباتکاری وی ام گلک سلاوی خوی گرم بیرا دشینن و ام سرکفتنی دخوازن جبو دوزا گلی من انشاءالله ببین خیر و خوشیه دا حتاني برنامه کی دن تا ام نیوان کرن انشاءالله جارک دن تو میوان بکی لی بربانک توی کافکاسیای گلکی در باستو نه وای کدری کرد هنو حیا سینوری داره yani گلک سپاس کن بو خباتکاری بربانک تیویجی و ببینن خیر و خوشی دا حتاني برنامه کی دن خاطری و همیان به گلک سپاس کن حکیم جان کرم که ایلیت جن بله خالو جان بیجم ستر گلک سپاس جبوت از براستی گلک کیف خوشون تبل برنامه تبوم و هر وها کسی مت تماشا کرن و دار کرن گلیمه تایبتی کافکاسی و kanala بربانک تیویزی جبوی جبوان تایبتی yani dengime بگیشم dengi واج بگیشنمه از سرکفتن جبو بربانک تیوی دخوازم و gelek spas dikim kesê me gudar kirin temaşe kirin em kirin mêvanê dilê xwe mêvanê mala xwe her hebin her bijin her saxbî tu jî lê yani heyran tenê rêveberiya me Kafkasya jina Asya navîn rêveberiya me yani stüdyok me jî Almanyayê yani tenê em her derîne hûn kubin em wirin hunermendê me kubin temaşevanê me kubin helbestvanên me kubin Kurd kubin بربانک تیوی جی وی داره ام گه هفران با هفن ام به هفن سم قط نکارن تشتکی بکن نه ام نه هو نه کسک
هون هر هبن ام بيجن رحي ودستي ولنجي وساغبون سرسري مسرچاوي من هاتبن هر کی ما تماشاکر هر کی ام شوپاندن هر کی وقت و دما خود دامه به مرا خرج کرن ام وان را سپاس کن سرسرا سرچاوه هاتبن حتی هفته که دن برنامه دستور دیسه امه به برنامه خاش و همبر وبن ام بیجن بمینن خیر و خاشی دا ایوار باش دم باش تماشاوانین هیجا